Em dûr naçin her li ser vê mijarê bi taybetî gelek xelk dipirsin ka kengî ew şanda hevbeş tê pêk anîn û kengî dest bi gotûbêjên xwe dike li gel hikûmeta Şamê. Li ser vê mijarê zêdetir radiwestim li stûdyo mêvanekî min heye Birêz Telal Mihemed Serokê Partiya Aştî ya Demokratîk ya Kurdistanî. Kak Telal tu gelekî bi xêr hatî bo stûdyo û bo Hewlêrê jî. Ser sera ser çava. Gelek spas dikim. Berî ku em dest bi gotûbêjê bikin li ser pirsa şanda Kurdî, ji daxuyaniya îro ya PKK em dest pê bikin. Kongreya duwazdemîn ya PKK ku hatiye encamdan li ser banga Ocalan. Hûn wê daxuyaniyê û lidarxistina kongreyê çawa dibînin, çawa dê bandora xwe li ser Rojavayê Kurdistanê bike? Yanî ji xwe di destpêkê de em hemû hevalê Partiya Karkerê Kurdistan û hevalbendê wê û û xelkê pê bawer em vê kongreyê pîroz dikin. Hêviya serkeftinê û biryarê ku derkevin baweriya min hîn biryar derneketin yanî xalê Gogyanê em serkeftinê jê dixwazin. Yanî ev kongir di bin daxwaza Birêz Abdullah Ocalan 27 meha Şubatê de daxwaz kir ku PKK yanî meseleyên çekdarî rawestîne û dest bi karekî siyasî li ser xaka Bakurê Kurdistan kar bike û ev mesele Yanî çareserîk siyasî bi rengekî aştî ji bo doza Kurdî li Bakurê Kurdistanê bê danî. Li gor banga Birêz Abdullah Ocalan kongir ev kongir li dar ket. Ez dibêm bandora wê yanî darxistina vî kongirî bandora wê wê pir hebe li seranserî Kurdistanê bi taybet li Bakur û Rojavayê Kurdistanê. Yanî Rojavayê Kurdistanê tev dizanin destpêka krîza Sûrî em gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê wekî tevgera siyasî Kurdî tevgerek aştiyane bû. Yanî ti carî me re neçû çek da çeka lê bes şerekî dijwar ser me hat. DAIŞ berê xwe da herêmên Kurdî ji ber lo alîkarî hat xwestin ji kadriyên Partiya Karkerê Kurdistan daketin Sûrî û karekî baş yanî li Rojavayê Kurdistanê kirin. Di baweriya me de wê gelek biryar jî girêdayî min di Rojavayê Kurdistanê di vî kongreyê hanê de. Bandorekê baweriya min wê erînî be li ser Rojavayê Kurdistanê û ser doza Kurdî li Bakur jî. Baş e. Em bên ser pirsa şanda Kurdî. Ev çend rojên konferans bi dawî hatiye. Yanî weke ku berpirsên her du aliyan jî gotin aliyên siyasî digotin ku pêkanîna şandê gelekî dirêj nakşîne yanî li gorî gotina wan diviyabû ev heftiyek şand jî hatiba pêkanîn çima het tenha nehatiye pêkanîn? Yanî ez dibêm a herî giringtirîn darxistina konferans. Yanî darxistina konferans divê yanî rewşa hestiyar di Sûrî têre derbas dibe. Bi taybet piştî hilweşandina rejîma Be'es pêwîst bû rengekî nû ji diyalogê bê kirin navbera tevgera siyasî Kurdî ji bo em karibin alîkar bin wekî Kurd di avakirina Sûriya nû de bi vê desthilatdariya nû a ku hatî ser Şamê birêve dibe. Ji bo em karibin alîkar bin gerek Kurd bi yek dengî bê, bi yek helwestî bê beramberî ev guhertinê ku li Sûrî tê kirin. A herî giring lidarxistina konferans bû li hevkirinekê ser belgenameyekê û di encamnameya vî konferansî de daxuyanî hat derketin. Ew daxuyanî tekez kir ser rengê Sûriya nû ku çawa Kurd dixwazin, doza Kurdî çawa tê çareserkirin, bi çi rengî diyalogê bikin, çi bi vê desthilatdariya nû re hikûmeta demkî, çi bi hêzên navnetewî, hêzên herêmî. A herî giring ev bû. Yanî ê ku vê komîte ku derkevit Wê nûnertiya vî konferansî bi giştî bike. A ku gelê Rojavayê Kurdistanê pîrozbahî da vî konferansî û rehetîk di şer'a kurdî çêkir ku tevgera siyasî kurdî hemû nûnerê civata kurdî ne bes tevgera siyasî ya wek partiyên siyasî nûnerên nivîskara, rewşenbîra, nûnerê jina, ciwana heta ol heta heta êlên kurdî jî nûnerê wan di vî konferansî de û a herî giring ev bû. Ez dibêm yanî mesela avakirina şandê û neavakirina şandê ya hevdîtinayê bi Şamê re bi hikûmeta demkî re ev jî Yanî niha belkî Şam ne hazir e ji bo vê mesela hanê. Em jî belkî heta niha jî yanî belkî hinek nakokiyên tektîkî hebin yanî teknîkî hebin navbera hêzên siyasî dî yanî ji bo nûnertiya vî konferansî ya tevgera Kurdî û civakî li Sûrî bê kirin komîtakî bispor ya komîtakî nûnertiya hemû kesî bê kirin. Ev jî Ez dibêm di diyalogê de yî yanî. Heta hûn komîte amadekar ya konferans bûn lewma hûn agehdarî Hem aliyê nakok û aliyê hevbeş e jî yanî ew tiştên hevbeş navbera partiyên siyasî. Nakokî li ser çi ye ya ji bo pêkanîna şandê? Yanî nakokî li ser hejmara nûneran e yan çi ye nakokî? Ez dibêm ew nakokiyê giran tune ne yanî. Yanî nakokiyê wilo giran tune ye. Ez dibêm belkî mesele girêdayî bi yanî bi demê yanî ne girêdayî bi meselê nakokiyên giran. Yanî avakirina şandê yanî çi heyj bin çi neh bin çi Yanî ew kesana hejmara wan çend bi di baweriya min de ne pirsgirêk e. Ji ber ê ku here wê nûnertiya vî konferansê gişî bikin, nûnertiya. Yani gelê Rojavayê Kurdistan bike. Bes pêwîst e ê guherê jî yani pispor be yan karibe nûnertiya doza Kurdî bike, karibe yani lîstekvanek be di aliyê diyalogê de, di aliyê diyalogê de bi beramberî ê ku bê beramberî wan. Şand li gorî ku Silêman Oso beriya demekê ji Rûdawê re got ku ji neh kesan pêk tê. Her neh kes in? Di baweriya ez dibêm yanî belkî yani tedî gotin tê kirin heta niha jî hîn yanî agahiyên ê durist nehat yanî dibên belkî çar yanî beşê çar bi çara bi dibin yanî çavdêriya General Mezlûm Ebdî bi yan se sê bi sê bû bin çavdêriya General Mezlûm Ebdî bi. Yanî mebesta te çar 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 ENKSê û çar PNKê? Çar yanî partiyên rêveberiya xweser û ê ji dervî wê yanî. Gotin lo tê kirin ez dibêm yanî ev jî belkî ne durist bî yanî a herî baş a go sêrengî bî yanî. Yanî bera de komîte çend hebin lê bes tewafiq navêna sê sê beşa de bî yanî PYD û saziyên xwe Encumena Niştimanî Kurdî û saziyên xwe û ev partiyên ji dervî her du aliya. Û nûnerên civaka sivîl. Yanî ew nûnerê civaka sivîl di nav wî beşê siya de be. Aha beşê ew partiyên ji dervî. Ji xwe ji ber mane di nav PYD û saziyê PYD din civaka sivîl jî heye û sazî jî hene û di nav ENKSê jî civaka sivîl û sazî jî hene. Û ji dervê her du aliya jî di partiyên siyasî bi deha partiyên siyasî hene û bi deha civaka sivîl û sazî jî hene. Îca şêwr bi we re hatiye kirin weke Partiya Aştî ya Demokratî ya Kurdistanê? Yanî şêwr wekî partî bi teka teka nehatî kirin lê bes civatek partiya hat lidarxistin nerîn hat stendin. Çawa ev şand bê avakirin a herî pêwîst jî di baweriya min de ême me nerîna xwe da. Me got yanî kî di vê şandê de tu pirsgirêk tune be. Yanî a herî giring em mitefiqîn ser belgenamek siyasî ji bo Rojavayê Kurdistanê. A herî giringtirîn qonaxa piştî şandê bê pêk tê. Yanî rengê şand yanî diyaloga ku bi çi dibe serhildariya nû a Şamê bê kirin çi ya bi hêzên hêzên herêmî ya hêzên navdewletî bê kirin. A herî giring her kes rola xwe di diyalogê de ya di avakirinê de bê kirin. Yanî me digot ge ew lêvegera siyasî kurdî bihat avakirin her kes cê xwe tê dibîne û ew şand ji hundirê wê lêvegerê bi û ew lêveger piştî ku komîte bên avakirin komîteyên qanûnsaz komîteyên bespor ji wê lêvegera siyasî bê avakirin. Pirsa min ya dawî ew e hinek dengê nerazîbûnê jî hebûye ji derencamên vê konferansê bi taybetî me dît hikûmeta Sûriyê yanî daxuyaniya ku dabû. Li Rojavayê Kurdistanê pêkhateyên din jî hene, Ereb dijîn, Xiristiyan hene. Ew çi dibêjin li ser vê hewla we? Razî ne? Yanî ew jî li gel we yek nerîn in? Yanî pêkhatiyên ku me re ê ku şirîkê me bûn di nava rêveberiya xweser de û heta ê ji dervî rêveberî. Yanî daxuyanî derket ji partiyên erebî, ji partiyên siryanî û aşûrî jî. Ev konferans pîroz kir û hêviya serkeftinê jê re xwest. Ji ber ew jî giyana her qenaetekê yekîtiya tevgera siyasî kurdî wê alîkar be ji bo avakirina Sûriya nû û ji bo aramiya herêmê û parastina destkeftê ku hemû netewe tê kar û xebatê dikin, bi taybet rêveberiya xweser û Meclisa Sûriya Demokrat. Hêza herî sereke di nav rêveberiyê de li herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê û di nav Mesedê de Kurd in. Eva ya rastî ki nayê windakirin. Rast e. Tu gelekî bi xêr hatî bo stûdyo û bo Hewlêrê jî. Spas tu mêvanê me bûyî Kak Talal Mihemed, Serokê Partiya Aştiya Demokratiya Kurdistan. Spas ji bo wê ji bo dawa. Spas. Gelekî bi xêr hatî.